Di boneya Roja Cîhanî ya Mafê Zarokan, ARKê seredana Kempa Kewrogoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li gundewarê Hewlêra paytexta Kurdistanê kir. Ji bo ku rewşa zarokan di Roja Cîhanî ya Mafê Zarokan de ji nîzîk ve bişopîne. Zarokên Kempa Kewrogoskê daxwaz dikin ku cihên taybet ji bo bihinvedanê ji bo wan bê dabîn kirin û hin zarokên din daxwaz dikin ku yariyên wan hebin. Navê min Şefaet e, yanî ez dixwazim heqê xwe bistênim û na ez dixwazim bime tixtor û em yanî em dixwazin hedîqeke di vir de hebe û ku em carê ji medreseyê vegerin em herin ji xwe re hedîqê. Ez dixwazim tiştekê me bê. Tiştekî nîne. Ez dixwazim medresa xwe jî xilas bikim spas. Navê te çi ye? Berîn. Ev tu li vir çi dikî? Siyara min e. Çiya te ye? Siyara min e. Ev çi yê te ye? Birê min e. Jineke Kurd ku bi xwe dayik e daxwaz dike ku zarokên wan bi xwendin bibin û dibêje yarîgehek tune ye ku zarok lê bileyzin. Yanî zarokên me gelek ezab li vê kampê dîtine. Ev pênc salê me em li vê derê ne. Yanî gelekî em şepirze bûne li bin van kona. Yanî zarokên me jî em dixwazine yanî weke heqê wan li vê derê çêbibe, xwendina xwe bikin. Yanî gelek ezab dibînin ew jî. Yanî şarê me heme herîne. Ji bo xatirê van zaroka yanî meselen hedîqe ji wa re nîne. Minezeme hene di minezeme di kampa me de hene. Ew wextê dewamê xwe nû xelas vekiriye ji wa re derbas bibin ji xwe re tê dibileyzin ya ew wextê derza derzin û wekî dî nahêlin. Meselen têne vedigerina malê feqîre yanî ya xwendina wan e ya yê li van şar'a bimînin. Cî ji wa re tune yê giş xwe re bilîzin. Em dixwazine nû mintîqakê ji wa re hedîqakê çêkin. Mixwest ji bo yanî zarokê me kêfa wan were, jiyana xwe pê xweş bikin û çika xwe xweş bikin û dilê xwe xweş bikin. Her wiha pesporekî derûnî yên zarokan dibêje, Rêxistina me gelek xizmetên mirovayî û çareserî û komaleyetî pêşkêşî zarokan dike. Taban muzamatê dî xedematê wê gelek in. Nefsî ne û fîzyayî ne. Xedematê fîzyayî ne ji zaroka ser zaroka dişixulin. Ji emrê yek salî heta emrê 18 salî. Taban îro ji bo mafê zaroka em xedematên însanî diqedimênin. Li gelek mewaqeyê ê penaber lê mewcûd in. Weka Bêdê Gewre Gosk, weka Dar Şikran, weka heta mewaqeyê Hedarî, weka Kesnezan yanî. Xedematê me weka îlac tebîî û îlac nefsî û zaed xedematê social worker hene û xedematê îctîmaî ne ew jî dikin. Xedematê nefsî bi rastî nisbê ji min re weke psychologist em em teqîmekê çêdikin û em piştî teqîmê em digihine yeqînekê ino ev zaroka hanakê tiştekî nefsî cem wî hebê em dihewlênin ew tişta nefsî cem wî baştir bibê yanî em dihewlênin ino we xelt dikin bi cemaetê tebîî re jî zarokê tebîî Taban amelî amelîke çê dibe navê ameliya demcil îctîmaî ye em wê jî çê dikin. Li taban bi tensîq bi xêr munezemat re em wî tiştî dikin. Bi rastî yanî weke penabera zarokê penabera bi rastî wedayê wan a ke ê nefsî carna em dibînin gelekî zehmet e yanî beca ev şûrê nefsî bi rastî gelekî tişta pêş dixê bi nisbê ji wan re. Her sal di vê rojê de mîdyaya cîhanî bal kişîne ser rewşan zarokan li cîhanê, taybetî welatên ku şer lê heye, ku zarok qurbaniyê herî mezin yê şer in.